Selam aleyküm hevalên hêja. Ev karika hinkî zû xwedê dayê. Rojek wê jî tije nebûye, 24 saetê wê jî ez bawer im tije nebûye. Lewra ji ber ku zû xwedê dayê hestiyê wê zeîf e, nika rabe ser xwe, nika bigere. Heta nika bimêj jî lê belê heval xwedê jê razî be ev bîberona ya jî mijoka jêr şîr xistiyê û werê di deva la kamê jî biceribîn bê em kam bi deva em nika bi deva. Awerê. Xwe me hinekî dayê. Lê min e bira hestiyê wê zeîf e nikare bi ser xwe. Lê bi îzna Xwedê em înşallah dua dikin were hinkî xur bi xurt bibe ser xwe were. Ew ê êdî diya xwe jî bimêje. Em hinekî jî bidê. Ya Allah. Ji xwe destê me jî neyê ajaldariyê em pir heywan meywana fêm nakin lê belê me got bira çikî wa cuda be xerîb be maşallah. İnşallah wê ser xwe were û ê bigihêje meqsedek baş yanî. Lê belê Xwedê Teala rehmê li wan jî dike li me jî dike heyê bijî jî dewam bike jî ew ê jê rehmet be û Xwedê dewam neke jî ruhê wê jî bisîne ya jî wê mirar bibe jî ew ê jê rehmet be yanî. Lê belê ka em nigê wê jî were hestiyê wê jî nîşan bide hûn dibînin çiqas zeîf e. Eger wexta xwe di Xwedê daba ew ê hundir were pir wextek kin de ew ê raba ser xwe lê belê ana hîn vayê çend saet jî derbas wî nikare rabe nikare bimê jî înşallah ew ê baş be. Gorî bîskek dinê yanî du sê saet derbas wî em bêje yên xwe ji dest dike dimêje. Erê jîr bû. Êdî waya quweta wê heye. Jîrtir bû. Maşallah wî birana xwe qedand. Aferin. Heta wî do kidinê emanetê Xuda bin.